بله تماشاوان نجا هل بجارتن اتفاقنا لیان و سکنا برام بری پرسا کرد جان قره جعفر گونش آلیکاری سروکه گشتیه پارتیا سعادت میوانی منن سلاف بوت بریز گونش بریز گونش دست پکی ده تخوازم بزانه ببنها دنگ درین کرد بیگومان ده هل بجارتن اینده ده هل بجارتن آنده خودی باندورک مزنه هونش دنگ درین کرد وکی پارتیا سعادتی چی دخوازن گو اون دنگیوان ور بکر. Ses kesildi. Deng kutbu. Heh. Ses ara ara kesiliyor. Carna kutbu be deng. Şimdi Bele. geliyor. Na baş. Kerem Kebrez Güneş. Efendim evvela size Despeki jibo wej dikeset ya veda hammu tamaşavanın Kurdistan 24 evar baş. sizin aracılığınız Carekidin berya ve bu helbejartının Türkiye cezdbejim ser xeyre be u ji xude hêvî dikim xeyre bîne. ülkede Li welatê me ziman û nasname û mezheb û ol çi bejî hemû welatiyên me yên komara Tirkiye em hemûyan dibînin û ji bo xizmeta wan kar dikin. Çi ji destê me tê em dikin û armanca me sereke ji ev e. Hûn jî dizanin milli görüş 53 sal berê dest pê kiriye. içerisinde Di nava 53 salanda carcana bûye desalat 1974 cara destpêkê hat desalatê û carekî dawî jî notu 6 bû desalat. Ji ber ku koalisyon bû ji bo welatiyên Tirkiye û navçeyê karên baş kirin. Serokê me giştî Temel Karamollaoğlu em li Diyarbekirê bûn me hevdîtinekî Diyarbekirê pêk anî. Temel Karamollaoğlu got ew jî yek damezrînerên millî görüşê bû û li karên xwe nêzik vê tevgerê gotin li wê derê kargeha Teksanê hatibû avakirin. Her wihal li wê derê herêma pişesaziya rêkî xistin kirî li wê derê hatiye çêkirin û her wiha li hin bajarên derdor jî karên wiha hatiye kirin. Yek bi yek eva hejmartin birêz Temel Karamollaoğlu ev gotin. Em vê dibêjin plan û projeyên me hene ji bo navçeyê hene ji bo hemû Tirkiye hene û li gor vê karên xwe dikin. Ev kargehên ku bingeha wan hatiye avêtin 215 bûn û dema desalata me de jî 75 ji wan dest bi kar kiribûn. Li vê derê welatiyên me yên Kurd li wê derê destkeftên baş bi dest xistin û eva çareserkirina hemû pirsgirêkên wan di ciwarê aborî û buwarên din de jî eva armancê me sereke û em dibêjin em hewl didin dengên welatiyên vê navçeyê jî em werbigirin. Ji ber vê dilê me rihata dilniyan e em ji bo ziman û mezheb û ol û nasname çi be bila be hemû welatiyên reseniyên Tirkiye ne û em ji bo wan kar dikin. Nêrîna wan çi be bira be em dengên wan hemûyan dixwazin û ev jî mafê me ye. Bele Brez Güneş neha Kurcî dibêjin ku 100 sale yani nasnama me nehatiye qebûl kirin. Her çend em dibêjin em birayê hevdûne ferq di navbêna nasnama de tune lê hemberî Kurdan ferqî hatiye kirin, zimanî wan nehatiye qebûl kirin, nasnama wan nehatiye qebûl kirin. Hûn çawa dibînin? Çawa vê daxwaza Kurdan dinirxînin? efendim biz geçmişte bu bölgeden Demin borî li navçe li başûrê Anatolyayê da asta herî jor de me deng
ورگرتنه او شاردارن و درجه ین پارتیا مبون جبر و خلک نافچه مباش نازدگن شاردارن که و دمه هاتبون هل بجارتن چه خدمت کرن تیزانیم جخو سروک می گشتی جی جار جارنا جگر سروک وزیر او دمک جی نجمتین اربخان دما سروک وزیر بول جبر کو لسر ناو کردان گوتارک پیشکش کر 5 سال قدخه سیاسی ورگرد در پرس کرکن درباره کردان دا اما دواره خدمت گزاری دا دواره گوتاران دا جی دا اصلا جور دا آنیا زمان ام دولت کی جدا قبول ناکن ولاتن اوروپا سینورن نافبر اخوار را دکنه لی نابه کرد دولت کی جدا ترک دولت کی جدا اوا جبو ولات ما شاشیه کی مزنه اوا گوتنن اربکان بو دواره اول داجی گوتو بو اگر دناوا برنامه دا هنک شاشی هبن بناوی کردی ورن گوتن چه دبه ترکی ورن گوتن چه دبه جبر و باوه که اشکره گوتو بو راسته پرسکره که مهنه دناوا ترکان داجی پرسکره کنه دناوا کردان داجی دناوا ترک و کردان داجی پرسکره کنه لی همو çare ser dibin çare Brez güneş ez numuneye ki bidme ve brez güneş bibürüm numuneye ki ez bidme niha xun dibine heft sali diçine dibistani bi Türkiye dixwînin bi Türkiye berdevam dikin ez jî Kurdim mesela bejin ez jî Mêrdînê me ez bime heft salî diçime dibistanê qet Türkiye nizanim li dibistanê من فێری ترکی دکن ساڵ دیگرن حتا گوەز فێری ترکی دەبم وەکی ناسنامە من قبول ناکن ئەv یەک پرسێن دێرونی پرسێن ناسنامەیی بۆ من دەردەخن وەکی زارۆکێکی یعنی vê rewşê hûn dikarin bidne ber çavê xwe belê bize ifade edilen partiya me kesin ku tên serdana partiya me û carna bin nasnameya partiye carna be wek berpirsan du pêşniyarên xwe yên eşkere dibêjin yek ji wan jî dibêjin kesên ku li navçeyê hatine hilbijartin wek şaredar piraniyê ku şaredar ew ji kar hatine dûrxistin û şûna wan qeyyûm hatine danîn dibe em vê qebûl nakin em jî wek îtîfaqa milletê em van daxwazan ne tenê ku wek daxwazê wan e wek mafên mirov em dizanin û di nava protokola xwe bernameya xwe de me gotiye ku kesên ku hatine hilbijartin nabe bi daxwaza wezîrên navxwe ji kar werin dûrxistin دبی دستپێکی وەرە لێکۆلین kirin gero pêwendiyên wan bi terorê heye yan jî dijî komara Tirkiye karên wan heye divê wê demê divê nebe namzet dema bû namzet heta ku dadgeh wî mehkûm neke nabe were dûrxistin ya duyem jî li ser zarokên biçûke we jî wek pirseke arasteyê min kir dibêjin zarokên me Kurdî nizanin lê bi temenên me jî Tirkî nizanin divê çareya wî were dîtin tenê bi gotina min nabe werin em van bi wek pispor werin li gel hev rûnin û gelo zimanê xwe dayîkê çawa bikarbînin li ser vê em kar bikin zimanê dayîkê wek şîrê dayîkê ye em wiha lê dinêrin divê kesayetên navçeyê kesên hatine helbijartin li ser van babetan divê gotûbêjan bikin û bê ku tengezariyekî derkeve vê eşkere bêjin nêrîna me berê jî wiha bû niha jî wek hevbeşên hevpeymaniye em van hemû tiştan dibêjin nêrîna min ve dibê dema em aliyekî çê dikin divê em aliyê din xera nekin
ام ورن با هف دربار ترکیه دا ام پرسگرکن خوا گوتو بیج بکن اوا دبک جارنا لسر کردان به جارنا لسر ترکان به یانجی لآلین دن به لسر وانا نقاش دبه دردن ما همو چاره سریا وان ہے پروبلم ما همو چاره سریا وان ہے نها هدف Hadep değil, o eskide kaldı. هدف ki kevin bu ve partiye ki nu heye partiye ki wa heye eva sih salın dicarna ten parlamentoyu o baveki aşkere daxazin xwed tînin ziman niha desalatê hey dibêje em wana qebûl nakin Mecliste gidip ji bo guhertina destûrê diçe serdana wan dike lê carna ji dibêje pêwendî wan bi terorê heye em van tişta qebûl nakin eva nijadê vê partiya pê nabe divê ev partiye ku sih salin di parlamentoyê dane karê xwe dikin kesên ku bêtawanin divê di çarçeveya mafên mirovan da em karin van partiyan re hevkariyê bikin lê li welatê me partiyên siyasî tarbikî taybet ev 20 salên dawî dema bercewendiyê wan de hevkariyê dikin lê dema di bercewendiyê wan da nîne wek xayînê welat nîşan didin şaştiya mezin li vê derê ji ber vê em li vî welatê dijîn mirovên kesên li vî welatên hene daxwazên wan hene nêrînê wan hene kêşeyên wan hene divê hemû werin çareserkirin eva zehmetiyekî mezin nîne em karin bi hêsanî van hemûyan çareser bikin û van berbestan derbas bikin û ji bo navçeyê jî bibe mînakekî baş hêvîdarim di hilbijartina pêş me bibe bingehekî baş ji bo vê em ê bawekî eşkere nîqaş bikin û derbas bikin. Belê spas birêz Cafer Güneş alîkarê Serokê Giştî Partiya Saadetê Jan Karel gelme.